وەکو داینا چرایەکە کەسک ji pêkanîna Tirkiye ji operasyona leşkerî li Rojavayê Kurdistanê koşka spî ya Amerîkî hate deng û piştevaniya Tirkiye ji wê operasyonê re kir. Roja duşemê heftê cotmeha sala 2019 koşka spî ragihand ku hêzên Amerîkî yên li Sûriyê dimînin êdî li ser sînûrê bi Tirkiye re cihê xwe nagirin. Operasyona ku Tirkiye jê re plan daniye, Amerîka têde bejdar nabe. Rojnameya Şerqil Ewsat daya zanîn ku piştî peywendiya navbera Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Serokê Amerîkayê Donald Trump koşka spî ragihand ku di demek nêzik de Tirkiye dê operasyona xwe ya ku ji demeke dûr ve plan jê re daniye dê li Rojavayê Kurdistanê pêk bîne. Heman rojnameyê li ser zarê koşka spî her wiha eşkere kiriye ku hêzên Amerîkî di operasyonê de bejdar nabin û ne jî tevlî wê yekê dibin. Ji ber ku Amerîka Daişa teror ji nav bir, lewma di herêmê de bi şêweyekê zindî li ser sînûr bi Tirkiye re namîne. Koşka spî tekez kiriye ku Tirkiye ji Êropê de berpirse di ber terorîstên Daişê, nexasîm yên di çarşoveya 2 salên borî de hatine binçavkirin. Daxuyaniyên koşka spî yekem car bi vî rengî têne belavkirin li gor çavdêr û şopîneran ku ew yek pejrandinek û razîbûnek û erêkirineke jê Tirkiye re ye. Da ku bi êrişa xwe li Rojavayê Kurdistanê rabe. Bi taybet di dawîtirîn daxuyanî û gefên Serokê Tirkiye amaje û nîşanên berçav xuya dibin û xuşteyeke dem ji êrişa xwe re danîbû ku di du rojan de destnîşan kiribû. Daxuyaniyên Amerîka metirsiyek li cem şîniyên Rojavayê Kurdistanê çêkir û tirsa dubara sînaroya herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê careke din hate holê. Bi taybet ku 14,000 çekdar ji artêşa nav li xwe dikin artêşa niştimanî xwe amadekirine beşdarî bi Tirkiye re da ku êrişî Rojavayê Kurdistanê bikin. û bu yekê trajîdiya binpêkiran li wê derê jî li pêş çavên civaka navdewletî dê werin tomarkirin û rewşa karasetî û şer û pêlên derbederiyê û demografiya herêmên Kurdî dê were guhertin.